بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله معز التوحيد وأهله ومذل الشرك وحزبه وصلى الله وسلم على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوشک برایت عزیز هر جهکن لی بن ڕێز و سڵاوت مە قەبیل بکن. مە فەرزانین بێنە دیوانە وە پێشکێشکردنا بەرنامەکیش بەرنامێت هەڤچەرخ و سەردەمانە کو بەحسی سەرێ ساڵێ بکین، الاحتفال برأس السنة الجديدة الميلادية طبعا ئان بالمسمى كريسمس سەرساڵە زاینی کانێ شەرعا حەلالە ئان حەرامە. طبعا ئەول ئەم بینێ کەسێک نزانتن کانێ عیسا عەلەیه السلام کەنگی بوویە. تاریخا میلادا عیسای بونا عیسا عەلەیه السلام یا مبهمە یا مجهولە نەیا مەعلومە کەسێک نزان کا کەنگیە. یعنی حتی فڵەب خوژک ات خلاف چوینە کانێ عیسا کەنگی بوویە. هندێک اتبێژن 25 هەیڤا 12 هەندێک بێژن سەرێ ساڵێ بووی هەندێک بێژن نە 25 و نە هەیڤا 12 و نە هەیڤا ئێک نەبوویە و ئینەما هەیڤا حەفت بۆ هەشت عیسا عەلەیهی السلام یێ بووی. والله أعلم رأي درجك هەیڤا حەفت و هەشتە وەکی قورئانی ئیشارەت بدانا عیسای کریت قورئانا پیرۆز دە کو سورەت مريم وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. عادة رطب انقسب هيفا حفتي هشتي چێت بن والله أعلم. و تەورات دهاتیە ئەو وەختەیە وەختی شوان چنەت ناف وەک بێژن ناف زەویاده و پەزێ خود بنە شەوینێ یعنی بشەوێ دەرێت خن بۆ چەراندنێ کو شوان ناف پرێزا وەختی درینا دەخلی ئان گەنمی هینگێ بەحسی هەندێک کردن یعنی ئیشارەت بە هەیڤا هەفتە بۆ هەشتە وی وەختیە. ئەوە نسبەت تاریخیە یا ثابت نینە کەنگی عیسا بوویە. ئەوە یەک. دوو فڵەب خۆ و عقیدەوە ناوەک عقیدە بسلمانایە حتی ئەو خود ناف خودە یت خلاف چوون کانێ عیسا عەلەیهی السلام چ دشتە. عقیدە درست یا فڵا کو ما ئیتەین لێرێ ژت بژینێ فڵەی داودیە کو عقیدە وەن عیسا پێغەمبەری خودەیە و عەبدەکەش عەبدت خودێ و معجزەکەش معجزەت رب العالمینی بۆ مەریەمای ئەوە خودێ تعالی کەرمت گەل کری کو کوڕێک دایێ بێکو شیکتن و بێکو حاشەیە خراب بتن. و طبعا بە عقیدە بسلمانە ژکە عیسا پێغەمبەری خودەیە و عیسا عەبدێ خودەیە و عیسا معجزەیە ش معجزەت رب العالمینی ش مەزنەتی رب العالمینی. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. مثل عيسى عليه السلام وكي مثل باب آدم عليه السلام. فچاو آدم بيديك باب خلقيت هاتي خلقيت كرني وشي بويا عيسى عليه السلام ديك هبويا باب نبويا بسانه هي اللي خلق تعالى. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أو تشتي خلق تعالى بيشتي ببا دي هبتن چه بده چه بتن پیش بده پیش بتن بسانه هي قالك بسانه هي لك رب العالمين. معجزة عيسى عليه السلام كوديك هبويا باب نبويا. أبا نسبة كعقيدة كبسرمان يعني عيسى پیغمبر خدية وعبد خدية حاشا لا إله أبدا. شو صفات الإله عيسى نين أكر معجزة خدي دابتي مريا بزنا خدي ساخ كتن طير طوالا اشتقني تشيكتن وبف كتابة طير وفرتن مروفيت كارو لالو يبرئ الأكمه والأبرص. بهمي بإذنها خدي يتكارو لالو كورا دست خدا فرينتن بين مسيح يعني شند مسح كرني هاتي بسم الله دا تشيبتن. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. أو إيش معجزات خدي دا عيسى دا بشتتا أزام تبقى تشل مال خالية وتو هاتي فيري تا آف كوبرنجت خالي مثلا وتزام تا تشهل قرتيا جل مال أخو تهل قرتيا تخزن كريا. أفش معجزات رب العالمين داينا عيسى عليه الصلاة والسلام وكداينا محمد عليه الصلاة والسلام وكداينا موسى عليه السلام. إذن عيسى معجزة رب العالمين يا. أبا إك تعقيدة فلادة عقيدة قدية هي كنت بجني عيسى إكش ثالث ثلاثة يعني إك السيانة عيسى. Haşa dibêjin Xwedawend e, Xwedê ye û Allah e haşa lillah û Ruhul Qudus behsê Cibrîl e aleyhîsselam. Teala Allahu amma yequlûne uluwen kebîra. Haşa we ma min ilahin illa ilahun wahid. Xwedê Teala yê tenê ye bê şirîkê bê heval. Ne Îsa kurê Xwedê ye haşa lillah û ne haşa Rebbil Alemîn bavê Îsa ye haşa lillah û ne Cibrîl Xwedê ye haşa lillah û ne Meryema Xweda ye haşa lillah. Ebeden ev sohbete nîne. Ev e eqîda dî de. Nik fila vê gavê halê hazir ew kesê nebêjitin Îsa kurê Xwedê ye haşa lillah hingê ew kafir e. Ka çawa li nik me ew kesê bêjit Îsa kurê Xwedê ye kafir e. Ew bi eksê dibêjin. Nik wan e pitiriya fila eqîda wan ev ye ku ew kesê nebêjit Îsa kurê Xwedê ye kafir e. Û heta parlemanê wî wextî de Parlemanê ku sala teqrîben 300ê zayînî ev ê hatiye çêkirinê nêzîkî hizar xeşe û alimên mezin ê di filat wî wextî de lê kom bibîn. Ji qîbelê Melikê Roma hat bî çêkirinê ku Melikê Roma berî hingî kafir bû gotî ez ê bûme fila ew rabî parlemanek çêkir û alimê wî wextî yê di fila kom kirin û eqîda xwe li ser wan sepan ku bêjin Îsa kurê Xwedê ye haşa lîllah, bêjin 700 û tiştek alima gotî Îsa pêxemberê Xwedê ye û ebdê Xwedê ye, 300 û tişteka gotî haşa lîllah kurê Xwedê ye, eqîda 300 û tişteka sepan li ser alema wî wextî û heta vê gavê jik ya sepandî ye û museyter e ku bêjin Îsa kurê Xwedê ye. Eger ne Îsa pêxemberê Xwedê ye. Ew dibêjin piştî Îsa hatiye selibkirinê û kuştinê, Piştî sê roja Xwedê Teala çûye a di kelexê Îsayî de, Îsayî sîfatê lahût û nasûtî hene yanî îlah e jik û însan e jik. Haşa lîllah Xwedê Teala vê çendê nekiriye û nake jik. Û yê zengîn e û bêminet e yanî çawa Xwedê Teala meselen pê çê bitin Îsayî parêzitin Îsayî neparêzitin. Boçî Xwedê Teala bi mezinatiya xwe haşa lê çite di qalibê Îsayî de haşa lîllah û lê Îsa. Yanî eqîdeka fasid e bi kêr nehatiye. Eve nisbet ke nisbeta filla meselen bo gotina Îsayî. Taban em Musulman me çi eleqe bi vê sohbetê ve nîne. Û eqîda me ya rast û dirist e. Nek me Îsa aleyhisselam nehatiye kuştinê. Wa ma qetelûhu wa ma salabûhu welakin şubbihe lehum bel refe'ehu Allahu ileyhi. Xwedê Tealayê bilind kiriye esmana heta roja qiyametê têtin êk ji nîşanê di qiyametê Îsa dê te xarê û dê hukmî bi îslamê kitin û li dîf îslamê dê çitin û dê şerê fila kitin eger ew bisurman nebin. Ew dê xinzîrî kujtin manayê berasî heram e neyî helal e û dê xacê şikênitin ku Îsayê sax e nemiriye nehatiye salibkirinê. Û dê nivêja bisurmana kitin, dê li dîf Quranê yêtin û dê Deccalî kujitin. Pişt îmanê bisurmana dê nivêjit rêzê bisurmana dekitin. Nayêtin ke Îsa pêxember e, dête xarê ku zelameke muhîmeka heye. Pêxemberatî nemaye wî wextî. Dêtin lîfî silametiyê çitin. Çikî dînê hemî pêxembera Îslam e. Îslam çi mane? Teslîmbûna emrê Xwedê ye. Tu xwe bi dest emrê Xwedê ve berdî. Ev e nisbet eqîda me. Em bên boçî dê îhtîfalê bi bona Îsayê kîn. An her boneka bitin, her eydeka batil bitin. Bûnewerek, bonek bitin yanî minasibek bitin bêjnê. Îhtîfala çi bona te bitin, an bona Îsayî bitin, an bona kurê te û kiça te bitin, an eydeka dîtir bitin, çi elaqeta misilmana û îslamê vê sohbetê ve nîne. Heta filejik, yanî meqûl e tu serê salê bikî cihê vexwarina ereqê haşa û vexwarina muxederatî û kirina zinayê û fahîşê haşa û rîsatî û pîsatiyê mişe bitin û kirina qumarê û dumbelê û hêrveyê ve, yanî meqûl e. Bona Îsa aleyhîsselam ku pêxembereke ji pêxemberêt Xwedê yê ulul ezm, Xudan qedr û qîmet, ev roja hene û ev şeva hene bite şeva pîçatiyê, haşa. Ez bar nakim filan vê çenda hene jî yanî razî bin û pê xweş bitin. Yanî filê felen fila bitin pê xweş nîne. Felen ew kesê bêjit ez mesîhî me welew te eqîda me de vê gavê mesîhî nînin. Mesîhî ew kese li dîf Îsayê biçitin. Ke tu li dîf Îsayê biçî lazim e tu misilman bî. Çike Îsa aleyhisselam di Quranê de suret Es-Saf dibêjitin ve mubeşşiran bi resulî ye'tî min ba'dî ismuhu Ehmed Ehmed ismizgînê dime we. Pêxemberek di piştî min ête navê Ehmed el lîfî herin. Heke wisa bidê misilman bin. Piştîngê bi çi minasibe çi helkeftin ez zeram bi domahêka sala xwe bi gunehê xitim kim. Û destpêka sala xwe dê dest bikim gunehê û xeletiyê. Tu bi Xwedê mirovê bîçeka eqil hebitin dê wekitin. Her dî sebab çi münasebe ez dê îhtîfalê bona xwe kim yanî. An bi vê salê kim. Saleka tijî xem û xiyal, tijî nexweşî, tijî gune, tijî qehr û kovan, tijî qeyran û meyran. Tu rabî vê sala herê hemiyê xitim bikî bi xirabiyê jik. Wela saleka xweş bî na wela na wela ya xweş nebû. Kîra wê xweş bû. Kîra wê xweş bû. Filayê dibêjin em îhtîfalê nakin, hemdaniyê nêzîkî 300 200 mirov hate sotinê di şevekê de, di deqîqekê de. Ev e nêzîkî 20,000 mirova ye pitir li Bisurmana, li Xezze ji Bisurmana taban fila jê digel heyn, ji Kurda û Erebê digel heyn. Ê têne şehîdkirinê, kuştinê, bî xalî xeles bî bî care gotî yani tiştekê çin ne. Sebeb tiştekê çin ne bi zulm û te'dayê alema xerbî û şerqî û hêrveyê ve hemî ser van Bisurmanê tenê musallit bî. Filan xaric dibêjin em îhtîfala ev sale nakîn. El hemî metara û cihêt qîtara û cihêt am û cihêt ew tiştêt meşhûr û melûm ji markêt xarinê bin yan yêt vexarinê bin yan yêt libasî bin yê muzaharat dikin dijî cihîya û dijî fila û dijî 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 Emrîka û Brîtanya û Fransa û Elmanya û Îtalya û xeyrî wan e. Ez tu Musulman û eqîda me eve nebitin û şinîka min rabin. Wala ma çi ye seydeke mirov kêkekê bixutin, kêkê di difnêt mirovî de bêtin eke bi vê munasibê bixutin û bi vê rojê bixutin. Çawa? Ew dibêjit haşa lillah Îsa kurê Xwedê ye, tu bêjî ya Rabî em pîrozbahiya te dikîn munasiba bona kurê te. Tekadu semawatu yetefetterne minhu ve tenşeqqul ardu ve texirrul cibalu hedda en de'u lirrahmani weleda ve ma yenbagî lirrahmani en yettexize weleda. Nêzîkî erd û esman de şeq şeq bin û peq peq bin û pîc bin ji ber vê kelîma hene haşa lillah ew dibêjin Xwedê kurekê heye. Şinîkan bêjin ya Rabbî te kurekê heye. İyazen billah. Yani ev çi erda çênebûye çênabin jik. Mirovê bi aqil û bi surman û xudan eqîde vê çenda hanê bêjitin. Wallah tawan ku cerîmeka geleka mezin e. Tu ke girî ser gunehê xwe, ser ev roja ji te çûy, şeva ji te çûy, emrê ji te çûy te çi nekiriye bo Xwedê? Siheta te, gencatiya te, malê te, ilmê te, te çi kiriye bo Xwedê? Te çi pêşkêş kiriye bo ebdê Xwedê, bo îslametiyê, bo dînê Xwedê? Roja qiyametê Xwedê Teala dê çi bêjte te? Tu dê çawa cava xwe dî? Îden ev îhtîfalê tenê û ev bûnê tenê û ev nexşandina dikana û ma dikana û vê şecera henê hemî heram e, şirkiyat in. İnsan dê berev kufrê ve çitin iyazen billah. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum. Ew kesê wekî qewmekê li xwe bikitin, munasibê wan a, cil û bergê wan a, xarin û vexarinê wan a, eqîde û bîr û bawerê wan a dê ji wanê te hesab kirinî. Seyda, wela min hevalekê hey, wa çawa ez nebêjime eyda te pîroz? Çi munasibe dibêje eyda te pîroz? Hevalê te yê dinyadariyê ne yê dînî ye. Va boçî ew teyte rojeka bi tenê jî wî qurbanek ser jî kiribî minasiba eyda qurbanî bo te, diyala her rojeka bi tenê yek ji we heye. Nîne vanê. Me me şûlek bo nîne. Wan eqîda xwe ya hey, me jî eqîda xwe ya hey. Musulman eqîda xwe ya hey. Xeyrê musulmana jî eqîda xwe xwe ya hey. Me dibêjin em musulman û xîtaba me bo musulmana ye ku musulman hişyar bin. Vê çendê nekin, teqwa Xwedê bikin. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn îmana me qayim kitin, gunehên me bixefêntin, halê me xweş kitin, me li dîn û dinya bisitirîntin. Ya dirist Ji kîtab û sunnetê û eqîda safî. Safiya hemî pêxembera Xwedê Teala nîşan me biditin. Me ji xefleta me hişyar kitin. Emrê me yê çûyî û ew ê mayî û ew ê bêtin jî ser başiyê xitim bitin. Amîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.